Ji wan welatan jî em zanin dewleta Tirkî bû. Çilo dewleta Tirkî ev kesên cem xwe maaş kirin, deribandin û ji wan re mecal vekirin. Dibînin tên ji êrîşê me dikin, nefsê wan grûpa bûn dixwestin azadiyê çêkin, ji Sûriyekê demokratîk ava kin. Dema li guhartinek nêrxelatê bû Sûrî, me digot dema ku şoreşek dest pê bike wê gelê me Kurd jî mafê wî ya were xuya kir. Ev heşt sal e miletê me jî bi vî dengê bi eşqekê bi armanca tevlî vêya ku dibên şoreşa Sûrî bûn. Yanî em dikarin bêjin îro rewşa ku em gihaynê rexmê van dek û dolabê ku tên kirin li ser me ji alê Tirka û hevalbendê Tirka lê elhemdulillah em dikarin bêjin ino hevalbendê Tirka kêm bûne. Hevalbendê me, dostê me zehf bûne. Em dibînin rojane Kongreyê Navnetewî yê Enternasyonal ji bona doza Kurda tê lidarxistin. Dixwazim bêjim pirsgirêkê me çi ye çima em nakên hev. Kesên partiyên vir de ez nas nakim kî ne ama kesên hazir hêviya min ji wan kirabin bêjin pirsgirêk ev e. Yanî Efrînê çû, Girê Spî çû, Serêkaniyê çû û hîn em li benda çi ne? Em çima nabin yek? Heger tişta hebin em karibin çareser bikin em bikin. Tişta din nebin em karibin bedîlê wê çi? Rast e dijminekî me yê hov ne dijmin e. Sê û çar û pênc û deh û 20 dijminê me yê hov hene. Dijminê me yê dirinde hene. Hemû Alav û şêweyê ku karibin me pê bigirin li destê xwe de bi kar tînin. Rast e. Em karin fêr bikin ino Rûsan, Amerîkan, dewletên mezin, Îtihad Ewropî karibin zanibin çiqasî ev dewlet mesalihê xwe meşê birya Tirka û hem birya Kurda. Eger xîlaf û şerê me heta niha li ser vê bazarê yekîtî wê çawa çêbibe? Wê çend behra bibin? Ka behra miş kekê, keka çi? Ka behra miş kekê ava bû. Ha niha lê dê em niha bêjin çi ka em ê yekîtiya xwe çêkin ew bêjin ka keka me, behra me ji kekê. Kek, rojava de awa kek kî şawa kekê te ji xeyrî hêstirê çavan.